Ez êk tu du, yê dî sê wê her çar. Her yek ji me bi rengekî dijît. Belê em hemî her cara ku dîkir wê erdê ku tu dubare dikeyîne hev. Belê ne bi nefsî rengî, belku bi şêweyekî dîtir. Demê em xweşiya dibînîn û zêde berfirehî dest me dikevîn, em hesîd û berdiran dibînîn. Û her wisa bê emriya Xwedê jî dikeyîn. Heta digihîne wê merhetiyê ku dest bi xeletiya bikeyîn. Û ji xeletiya tê xwe fêr keyîn ku careke dî wî tiştî dubare nekeyîn. Ey berîn kê me kirî heta tûşî vê xeletiyê bûn û peşîman bû û ji fêrbûnê dê bi ser kevîn. Çimku dê xwe ji wan tişta dîr keyîn ewên me tê de xeletî kirî em tê de peşîman bûn. Û ji serkeftinê dê careke dî keyîna xweşiya vir. Û demê me careke dî xweşî dîtine ve dê careke dî berev xeletiya çîne ve. Paşê careke dî dê fêrbîne ve û serkevîne ve û xweşiya bînîne ve. Cîhan eve ye. Nexşekê daêre û dubare ye. Cîhan eve ye. Nexşekê daêre û dubare ye.